Tête xwendin. Lewra me bi xwe dît îro roj. Ji bo pitir girîngîdan bi astê programên perwerdê li parêzgeha Duhokê evro li Kolîja Perwerda Binyat li Zankoa Duhok workshopek li dor guncandina programên xwendinê li Kolîja Perwerda Binyat digel programên xwendinê li qonaxa fêrkirina bineretî li kertê perwerdê hate encamdan. Ev workshopa meremê ew e ku em bizanîn ev babetê beşê me dene talebên me çend guncaye an çend pêwîstê qutabxaneyê ew ê perwerde cêbecê diket. Çu em me beşê te hîn îngilîzî ye, erebî ye, kurdî ye, mîjo ye, em gelek me qismê te hîn. Em çar sal e hindek babeta deyne wan. Piştî min hindek mulahedat û hindek pisyar min kirin û xibretê me, me dît hindek babet li qutabxane tête danan taleb bo talebên me, em vê de def talebên me nîne, em nadêne wan. An jî bilekis hindek ewan hindek babetê zêde hene me nîne, an me heye ewan nîne. Û eslen em muxrecatên me ew in ku talebên me dê bine derçûyê mamosta bi wan. Fel vê re fere ew babetê ku ewan muhtac in pêwîst in em bideyne talebên xwe li vê kolîja perwerde binyat ew ku dibine mamosta bi wan. Ji layên xwe ve mamostayên zankoyê derbarê girîngiya Kolîja Perwerda Binyat dane diyar kirin ku derçûyên Kolîja Perwerda Binyat hemî çorên pisporên dî berhem diînît. Ev kolîje hemî hemî pisporên dî peyda dikit. Nojdera peyda dikit, efsera peyda dikit, endazyera peyda dikit, endazyera çandinê peyda dikit, her kesekê peyda dikit. Îden eger em rêk û pêk û di guncayî bin û di zîrek bin, yanî derçûyê me zîrek bin, bawer ke vê dî hemî dê Ew jî de wekî ev derçûyê te ev xwe ev ê zankoyê dîtir kûladê dîtir jî ew ê derçûyê wana jî dê zîrek bin. Çimkî em bineretin esas in bo wana. Em wan amade dikin û em wan der firê dikine kulîja kulîjê dîtir. Îşa çi nojdarî bit, çi endazyarî bit yan çi aborî bit yan yasa bit. Îşa eger qutabiyê me qutabiyê me ew ê li vê der diçin zîrek bin bawer ke dê cîlekî û newayekî pêşkeftî û zîrek bo vî welatî peyda bit. Eger ne dê berovajî bit. Tê kolîja me binaxey damezrandina vê civakê ye. Em li vê kolîjê de em paşerojekê ava dikein, em mamosteya berhev dikein û pêdivî ye me hemahengî hebî li gel Wezareta Perwerdê çunkî em bo Wezareta Perwerdê berhev dikein. Herwesa mamosta Ehmed Zibêr ji Perwerda Duhok behs li vî workshopî diket û dibêjît, ku bi sipasî ve Zankoya Duhok destpêşxer bûye ji bo vê hemahengiya di navbera Zankoya Duhok û Perwerdê de. Ji bo berhemînana kadir û mamostayên pêşkeftî. Jimareka serperiştiyarên perwerdeyî tê de pişikdarin gel mamosta û serokbeşên Kolîja Perwerda Binyat ya Zankoya Duhokê. Spasiya Zankoya Duhokê dikeyn ku destpêşxer bûye bo vî karî û hêvî dikeyn ev destpêşxeriye roj bo rojê kar û encamên baştir hebin bişên serkirdeyekê perwerdeyî paşerojê amade bikeyn. Bişêt xizmeta prosa perwerde û fêrkirinê bikin. Dê te zanîn ku Zankoa Duhok gelek kulîjan pêk dihêt û kulîja perwerde binya li ser astê Zankoa Duhok yekemîn e. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.